Serokê Tirkiye dibêje weketê xuyakirin hêzên qesede û YPG ji navçeyên sînorî bi Tirkiye re vekişiyane û Tirkiye hewla kontrolkirina petrola Sûriyê nade. Recep Tayyip Erdogan, serokê Tirkiye ragihand ku li gorî zanyariyên Rûsî hêzên qesede û YPG ji navçeyên sînorî vekişiyane û Tirkiye û Amerîka wê bêhtir vê mijarê di dema pêş de gotûbêj bikin. Serokê Tirkiye hêvî kir ku gotûbêjiyên Rûsya û Tirkiye derencamên erênî jî hebin û got ku armanca Tirkiye ne dagîrkirina xaka Sûriyê ye û artêşa Tirkiye li nava xaka Sûriyê namîne û bi tenê mebest ji hatina hêzên Tirkî bo nava xaka Sûriyê derxistina qesede û YPG ji navçeyê. Ji alî xwe ve Sergî Shoîgu, Wezîrê Berevaniya Rûsya ragihand ku hêzên qesede û YPG berê bidawî hatina moleta 105 demijimêrî ji navçeyên sînorî bi Tirkiye re vekişiyan û di dema niha de rêkeftina ku di navbera Putin û Erdogan de hatî îmzakirin vicî kirin. Her wiha Shoîgu got koçekdarên rejîma Esed û polîsên leşkeriyên Rûsya li navçeyên sînorî bi Tirkiye re belav bûne. Lîwa Yuri Boringov, serokê navenda Rûsya li hevhatinê got ku aliyê Rûsî tevaya bendin rêkeftina Sûçî bicî kirin û 68 fesîlên leşkerî yên qesede ku jmareya wan 34,000 çekdar vekişiyan û qesed tevaya çekên giran ji navçeyên sînorî vekişandin.